Piştî bordûmanên vê dawiyê yên firokeyên Tirkiye ji bo sinûrê qeza Amêdiyê taybet derdûrê gunda Cûga gundê Kanîmazê li sinûrê nahya Çemankê bi êk carî ji nav birîne û nêzîkî 100 çem û rez û bax li ber ava vê cûkê ne. Hewlatiyên gundê navbirî jî dixwazin ku bi zîtirîn dem ev cûke bête sexbîrkirin eger dê rez û baxên wan hişik bin. Nisbeta cû gundê Kanîmazê wan hingê dibînin bi xwedê cû xira nav birî û vê govê jî wextê şûl ye, wextê ku vê govê midekî dem dê avê înîn û serû konî av me hate qet'e kirin. Yan destpêkê daxwaza ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin zîtirîn wext divêt îlacekî me li vê cûyê bikin. Geyna xelkê gunda nû keve gundê me ye piştê gelî nû ke gel bo êvorî em vê çîne molê xwe berî bîta êvorî. Wekî dî em şekê tirsîn. Xwedê gelek ma nû ke eve çem e gelekê hel vêre heta gelî xir zevîne ev cuye çît bû heke neçît xilas me hema çem xir pîç bû hişik bû. Wek ew dibêjin me nezanîbû ku cûga gundê me kirîne armanc, ji ber ku ew cihê hatiye bordûbankirin taradekî metirsî li ser heye. Lê ta ku av bere fişikbûnê ve çûy em li dîf hatîn. Daxwaz ji hikûmetê dikeyin va teyara yanî birêka birêka wek ew çi rêk dişên va teyara li va çema li va dewrûberê va gunda bidene paş. Ya duyê jî heke ev cûke nehête çêkirin yanî ne dîr e ku xelk hema hema dest ferhedî berde tu wî hema wekî dibêjin li ser wî gundî nemînîtin. Gundê Kanîmazê dikevîte başûrê rojhelata nahya Çevankê li sinûrê qeza Amêdiyê. Cûka gundê navbirî nêzîkî 3 kîlometre ya dirêj e û ya taybet e bi avdana çem û rez û baxên gundê navbirî. Ev çala û ev ava sor a hîn dibînin ji egerê bordûmana firokên cengî yên Tirkiye ye. Lê di vê bordûmanê de cûka gundê Kanîmazê bi êkcarî ji kar ketiye. Wek hewlatiyên evî gundî dibêjin, eger bi zîtirîn dem ev cûke neyête sexbîrkirin, ev gunde dihêta valakirin û rez û baxên we hemî dê hişik bin. Nihat Guremariyên Artî, gundê Kanîmazê li sinûrê nahiya Çemankê.